Ew mesele serê me ê nav taxa taban ê nav taxa rokê erê rokê nayê. Meselen her taxkê meselen ji war hedidandî. Meselen hinek hene meselen roja sebtê, duşemê, çarşemê û wehakeza. Illa şerê kolanê ê am, şerê am ew teqrîben rojê sê derba tê paqijkirin. Sibeha û nîrwa û taliya wek dibê êvarî. Sê derba tên paqijkirin, qismê meselen an em bêjin meselen wek dibê riya Hesekê, riya Kornîş, riya Siyahî, riya Amûdê. Ev ê wilo rojê sê derba wek dibê tê paqijkirin û derbna jî em dikin meselen saet dehê bi şev pê dî jî dikin derba çara jî. Ji bo wek dibê paqijkirin û meselen mehelat in, tên girtin. Meselen piştî meselen paqij dibe teyî dîsê wek dibê ew kartonê xwe tiştê xwe avêtin. Em dixwazin serê sibeha wek dibê berî kes wilo derkevin bên paqijkirin. Tiştê meselen tê xwestin meselen û meselen milet jî alîkar bi. Mesela ana milet çilo yê wek ana berî ana jî me qal kir ino serê me wê derkevin piştî ki serê me karê xwe xilas kin te dî kesin wê herin ji nevr wek dibê wê wê qirêja xwe derxin ji derve. Tiştin hene meselen ev hawiyê me yî ana ana meselen li ser riya. Tê bibînî kesin yanî gelek derba me dîtî tê dibînî wê hinek seyra xwe di wilo bavêjin ket hawiyê neket hawiyê di mişkilê yanî ev mesele milet wek dibê rast e em xidmeta milet dikin û daîmen em ê xidmeta milet bikin û taban em ev şera dê ew çi çêbû ji bo xidmeta vî miletê handê bes meazalek jî yanî milet Alîkariya wa hindik e. Yanî hîn ji wardiyok ana me rojên hedidandine. Tu dibînî ana li şarana tu dirin mesela me bi roşor bi rê fetrakê wezaandin. Menşûrat me wezan wek bê ino mesela me ro hedidandin. Roja mesela filan roj filan taxi filan roj filan taxi geleka teqeyîd pê kir. Û hinka jî hîn ew teqeyîda wilo berê nizan yanî. Ana tu kes nadibînî tu bînî kija deqal serê we xwe mesela ew şa ew wek bê wê qirêja xwe derxi devê derî. Wexta derdixe devê derî bê kon ew tiştê hanê meselen ji tiştna meselen tu vala dikin ev kesê gi digerin meselen bela wela dibe ew şarê dîsa qirêj dibe. Ser vî esasî hanê yanî roj me hedidandin ew miletê me gi teqeyîd bi vî tiştê hanê kiribaya û alîkar ba belediya xwe re wê bajar ji wilo paqijtir.